Ew ya nanê heft zaroyan pê jîtin li bin xîveteka kevnar li serê çiyayê Şengalê li cihekî ku dibêjinê Serdeştê. Şemê digel du jintiyên xwe ku her sê bîjin in û mêrê duwa hatiye kuştin û yekê din yê bêserûşîn e. Ev malbate li Herêma Kurdistanê bûn wekû aware, lê piştî ew vegeriyayne Şengalê carek din li bin xîvetê jiyana xwe dibene ser. Vir nexweş e dî bînî min çadira de ne û tiştek nîne û ne yekî me şixul heye û heçî yekî wî şixul jî hebe şixulek li vir nîne tiştek li vir nîne. Şingal ney xweş e û ji fermanê de kengê şingal xweş bûye. Xanoyê vê malbatê li serdemê DAIŞ hate jinavbirin û Niha ew ji neçarî li serê çiyayê Şengalê ne. Her çende serma û germa zistan û havînan êk ji astengên jiyana wa ya rojane ne, lê ew neçar in. Tê vegerin. Eger dîm û hev der nexweş be û tiştek nebe û dîm li van çadirê dê bi Rebbil Alemînê di vê baranê vê dî. Min digot hingî seb'ey bim û stîşim Min digot hingî herrî hate vir û hingî halê vir e şil bû, hingî min naylon û kêşan û gurçikên bi eyb bûn. Di şêva diş hawar hawarî neketim. Ala derî û şebeka xerab bûn û jê kirin û. Na wela ez qesir bûm. Yekî axî bû dî qesir bûn. Ew jî fîcara tire dêre bû. Ketin hingî. Ay wela. Her çend e beriya çend mehan Wezareta Koç û Koçberan biryarek derkiribû ku ew awarên li herêmê gişt vegerine ser cih û warên xwe. Lê Şemê digel zaro û malbata xwe vegeriyayne û heta nûke wekû ew dibêjin harîkarî ji layê hikûmetê ve bo nehatiye kirin. Wate dî gelek dihatin Û cînarên me jî hatine ji wir û em bi tenê bûn. Yekî zarokî mezin nebû li ba me, yekî me yî mesela zilamekî mezin li mala me de nebû, em jî hatin. Vê ca li vir ji wir nexweştir e jî. Yanî li vir wisa yek nîne miseeda zilama jî bike. Ne bi tenê ev malbate jiyana wan wesatborîtin li Serdeştê li serê çiyayê Şengalê. Belku bi sedan malbat hene ew poşman bûyne ji kempên herêmê vegeriyayn. Kawa Emer Dengê Emrîka, qeza Şengalê.